Dem baş evanım. İro dest bi dersa xweyi duemin dikin. Pela heftemin de danên rojê hene. Kî dikare bixwîne? Dîlan? Karî bixwînî ji kerema xwe re? Belê. Beyanî, beyanî baş, nava rojê, rojbaş, êvar, êvar baş, şev, şev baş. Çar danên rojê li vir diyar dikin. Beyanî, em ji kengî re dibêjin beyanî vesel hadî? Dema roj nû derdikeve em dibêjin beyanî. û derket şûn re wisa saatek 2 saat 5 saat 4 saat derbas bûn rûken 3-4-5 saat şûn re derbas bûn şûn re piştî derketina rojê nava rojê ne warê dibe nîvro ya jî nava rojê ya jî nîvro erê em êvar kengî dibêjin Nazê Gava tav hêdî bu qilibe vê demê em dibêjin dema diçe ave em dibêjin diçe ave hêdî em dibêjin êvar baş. û şev İbrahim Şev tarih dema tarih. dema tarî dibe em dibêjin şev başa me beşa destpêk bi vîya wayî bi dawî kir lê dersa me dewam dike em ên ha derbasî unîta yekemîn bibin unîta yekemîn de hevnasîn heye di hevnasînê de divê em hevdû nas bikin ne were hevnasîn li hevpirsîn nasîna kes û tiştan Spartak ez vê demê texte paqij bikim pirsê ve ji vana tune ye ne werê baş e hevalek dikare dest pê bike bixwîne divê navberê de kî dixwaze bixwîne Rojbaş, navê min Dîlan e. Rojbaş, navê min Azad e. Rojbaş, navê min Rojda ye. Rojbaş, navê min Ferzende ye. Navê vê çi ye? Vê Vê. navê wê çi ye Navê wê Hêlîn e. Navê wî çi ye? Navê wî Diyar e. baş e Rojbaş, navê min Dîlan e. Navê te çi ye? Rojbaş, navê min Azad e. belê evîn rêza duemîn tevî tu bixwe bixwîne Ez ji wanê me. Ez ji Amedê me. belê dewam kir Azad tu ji ku derê yî? Ez ji Amedê me. Lê tu? Ez ji wanê me. Hêlîn ji ku derê ye? Ew ji Mêrdînê ye. Ew ji ku derê ye? Ew ji Qersê ye. berî em dest bi cînavkan bikin li gorî hevnasînê gerek em jî hevdû binasin ne were yani her çi qasî eger wekî din em hinekî kêm zêde hevdû dinasin baweyekî dersê de gerek em hevdû binasin ji bo wê hinek pirs gerek em çê bikin em dikarin pirsê xwe wisa çê bikin Rojbaş tu çawayî mirov pirs bike dema mirov pirsekê dipirse tim pirs nîşanê tîne dawî piştre navê te çi ye tu ji ku derê yî tu çend salî yî tu çi karî dikî tu li kîjan bajarî dimînî yê yekemîn tu ji ku derê ye tu ji ku derê yî em welatê xwe yani ji Kurdistanê ji ku derê em wê nadibêjin yê duemîn îroj li ku derê dimîne dema dibêjî kîjan bajarê dimîne mirov dibêje ez xwe dest pê bikim
Ne var ya? Gerek mamostaş xwe dest pê bike ku Mamosta pirsek min heye. bêje. Meriv dibe navê te tukarok bidamî? Dibe navê te çi ye ya navê te çi ye? Çi ye. Ji bo çi ye? Ji ber kesê sêyeme. Navê te çi ye? Nav tiştekî sême. Erê tiştekî sêyeme. Yani ez ê yekemim, tu ê duwemî, nav sêyeme. Tamam? Baş em hevdû nas bikin. Baş. Navê min Hesen Hüseyin Deniz. Ez ji Mêrdînê me. Ez 55 salî me. Ez mamostetiye dikim û nivîskariyê dikim, nivîskarim. Ez li Swîsre bajarê Zûrîxê dimînim. Em ji ku dest pê bikin? Evîn ji te dest pê bikin. Em ji keçika dest pê bikin. Dest pêk bila êwan be. Li gorî vê rêzê dixwazin dikarin zêdetir jî bikin de bila ne kêmtir be. Rojbaş, navê min Evîn e. Ez ji Anatoliya navînim ji bajarê Konyayê. Ez 22 salî me û ez xwendekarim û di bera wergertî dikim. Erê. Ez li bajarê Baselê dimînim. Ez texmîn dikim tu li wir mamostetiye jî dikî ne Erê. Li çi mamostetiya çi dikî? Mamostetiya Kurdî dikim ji zarokên biçûk ji 7 heta 14 salî. Rojbaş, navê min Rûkan e, Rûkan Koçak. Ez jî Konyayê me. Ez 23 salî me. Ez jî ji bajarê Swîsrê ji Baselê te me. Baş. Çi karî dikî? Ez jî xwendekarim. Xwendekarî. Çi dixwînî? Ez lîse. Lîse dixwînî. Amadeyî dibêjin. Kurdî em dibên amadeyî lîse jî tê gotin lîse. Peyvek gelin periye. Navê min Slihatî ye. Ez 28 salî me. Ez 28 salî me. Ez ji Mêrdînê me. Li Swîsre li Zûrîxê dijî. Ez kar kerim. Erê servîs çawa. Xwaringehekê Erê. xwarinê bela dikî. Erê. Ez min karim bixweşim. Baş. Hasan? Navê min Hasan, ez ji Albistanê me, navçeyê Maraşê. Yê Albistanê ji Pazar dibêjin em. Ya ji Maraş, yê Albistan ya ji Pazar. Maraşê pek em kabul nakim. Ez bi xet 44 salî me û ez restoranta dişxilim. Ez li Zûrîxê dimînim. Karekî din jî tu dikî? Ez jî alîkariye mamostan dikim. Alîkariya mamostatî dikî. Baş. Bi zarokan re. Erê. Selhedîn te jî dikir. Wakavalo te gel kariye mamostetiye. Baş gerek hûn bêjin ku em hevdû nas bikin em zanibin kakî çi karî dike. Viyan? Rojbaş, navê min Viyan e. Ez ji Mêrdînê me, bajarê Mêrdînê, navçeya Nisêbînê me. Ez 20 salî me. Ez karkî nakim, lê ez amedekariya üniversite dikim. Her üniversite? Kîjan beşê? Beşa mîmariyê. Mîmarî, avahîsazî. Avahîsazî, erê. Baş. Ez ana li Swîsre bajarê Baselê dibînim. Divê tu zû avahîsaziyê bixwînî ku herî kubanê ave bikî, kuban hemû xirxopan bû. Erê rast e. Ne var ê? Dibêjin ki. Baş. Nazê? Navê min Nazê. Ez hêla Serhedê, bajarê Agiriyê, navçeya Giyadînê, gundê Sûrka dayîxîne. Keçakî. Taxa ve taxa xwe jî bêje. Wele texa me ne mezin e nizanim. Ez Tirkiyê xandevan bûm, bira jî saleke li virim Swîsê me. Te li Tirkiye çi dixwend? Min beşa mamostetiyê dixwand, yani ji ser zaroka bû ew jî. Yani em bêjin beriya dibistanê. Na nivî dema, yani Türkiye bi rastî em bêjin alê polîtîk ve em pirsgirêk çêbûn. Li vir çi karî dikî?
Ez dibir niha zarokê me yek penabertiyên bêjiniyê Kurd em wana alîkarî dikim yê mamostetiyê. Wekî din jî ziman fêr dibim. Baş. Perîxan? Roj baş, navê min Perîxan e. Ez jî Semsûrî me. 4 salan Swîsra dijîm kantona Sedkaren û Rapperswilê me. Ez 29 salî me. Terim kursa Almanî û ek jî alîkerê zimanê Kurdî dikim. Te Almanî de sertîfîqat çêkiribû encama wê hat? Bele encam hat mamostete her dem me dixwazî. Tu dikarî kopîkê ji ber re bînî? Careke din. Ne ez naxwazim. Baş e. Sîdar? Rojbaş, navê min Sîdar e. Ez li Kurdistanê bajarê Dêrsimê me û 45 salî me. Bajar li Swîsrê bajarê Bernê dimînim. Bi karê sosyalê û yekî karê tercümanê karê wergirandiyê dikim. Wiha beqes. Kîjan zimanî werdigerînî kîjan zimanî? Zimanê Almanî, werdigerînim zimanê Kurdî û Tirkî. Zimanê Tirkî, Kurdî û Almanî. Sê ziman yani. Baş e. Çi karî dikî wekî din derveyî wê tu karî nakî? Me got karê sosyal wekî sosyal abatir dibe. Di Kurdiya wî karê sosyal e işte yani ve civakî dibim karê civakî dikim berê. Berivan? Navê min Bêrîvan e. Ez 25 salî me. Ji Kurdistanê ji Wêran şarê me. Malbata min ji gundê ê dewle Şeibdî ye. Ez li Swîsra li nêzîkî bajarê Kurê dijîm. û karê min jî ez nizam navê min Kurdî çi ye. Bi Almanî dibên geometrî kir. Geometrî ez texmîn dikim Kurdî jî mirov dikare bêje geometrî ji ber ku peyveke gelemperî ye yani. Tapu kadastro tişkî were dibêjin. Arda dipîvên, rêka dipîvên. Hevala yan çarê Kobanê avay saza. Te jî trênê bibî wira. Tamam, tu jî trênê bibî wira. Tu li trênê karê şiva trênê rî trênê kar dikî ne werê? Hat ser riyad. Ku em li cihekî bikevin tengasî em trênekê bixwazin tê bişînî. Baş e, mala te ave. Dîlan? Dengê te nayê? Navê min Dîlan e. Ez 22 salî me. Ez ji Amedê me. Ji navçeya Erxenî. û belê. Wekî din? Çi dixwînî, çi dikî, çi dixwî, çi vedixwî? Wekî din ez bi zarokê dişuxilim. Çawa dişuxilî bi zarokê? Yani ez li wana dinêrim. Dinêrî? Çi fêrî wana dikî? Pirsekî xweş e. Yani ez nizanim. Wana sê mehin emrê wana ji sê meh dest pê dike heta 4 salî. û berê. Çi fêrî wan dikî? Mînak, karî mînakekê bêjî? Yani bu onlara dilîzin. Dilîzin? Evet, digerin. Aziz? Rojbaş, navê min Ezîz e. Ez jî xwe ji Mêrdînê ji Qoserê me. Ez 35 salî me. Rastî çikarî nakim. Niha 3 sal e li Swîsrê me. Amedekariya zanîngehê xwe dikim. Almanî hîn dibim. û kantona Zürîxê dijî. Baş e, ne xerab bû. İbrahim? Rojbaş, navê min İbrahim. İbrahim yan İbrahim? İbrahim. Ha. Ez 34 salî me. Ez ji bajarê Erdoganê me. Ez 3 sal li İsviçreyê me. Bajarê Winterthurê dijîm. Ez karê cana diçim karê transportê. Wekî din işte amadekariya alîkarî mamostê zimanê Kurdî. İbrahim? Du İbrahimê me hene İbrahimê em çawa şevdû em bêjin İbrahimê mezin biçûk û her du wek hevin ne warê? Kêm zêde? Kêm zêde em wekî hevin. Em bêjin çi? Em çawa şevdû bidin askirin? İbrahimê Serhatê Botanê. Yê Serhadê yê Botanê em bêjin. Tamam. İbrahimê Botanê. Rojbaş, navê min İbrahim e.
از باکور کردستان جسر تیمه 5 سال از لسویسریمه لور لکانتونا سانتقالینه دیجیم کاری آجوکاریه دیکیم و هر وها آریکاریا ماموستایان دیکیم که زاروکا فریزمانی کردی بکیم آجوکاری لکودری دیکی؟ لور کانتونا زوریخه گندکی زوریخه demek ki Zürih'e kadın tengası banta bugün ted havara medvar ya nay. Ma mustawa tren hayal ya çiş tasir. Baş. Ama ben beri ben bugün am banta nak. Tren çetre. Baş. Evvel Mahmud. Navim Mahmud az Bakure Kurdistan bajare elheme 49 salime لور کارکری دکم فابریکه که ده 105 کار کردم وکی دیجی لباجاره وینتر توری از ماموستاتیا زمان کردی دکم باش ساعت خوش بوی اوایی من ناس کردن که هفره چکر نواری ام نا همو افدو ناس کن کیکیه ام دا خفتن adı پرایی من از بکارانی نواری از جفلان دریم از افقاسه سالیم از افقاسه درم ل جناف که می دجی هنه دست بکم بجن جناف چیه جی نافک دورده دمجاره دی در باسته به جی هنک دبین جناف و هنک جی دبین جنافک ام هر دیا جی زانبن جبر کو سازمانه که رونشتی تنه ام هر دیجی زنده بین جناف آنگو جناف چیه و تای خود چیه کید کار بجوین؟ یعنی جناف جین ناوی دکرن مینا کم بیشن ناوی من ایوینه مینا کم روف بیشه از ایوینم یعنی بیوک کلشونا ایوین ام بکار بینن او دبی جی ناف مینا تو ایوینی ام دبیجن او اره بریوان ام دبیجن او ام نبیجن بریوان هات ام دبیجن او هات ام نبیجن روکن گوت ام دبیجن وی گوت ام نبیجن سلحدین چو کردستانه ام دبیجن او چو کردستانه او دبه جی ناف دگره مناک ام نبیجن دبستان وبو ام دبیجن او وبو او دکبت شناوی نواره بیوین که جی نافا دگرن ام جوانا را دبیجن جی نافک باشه چند جی نافکه مهنه ای خورو ام دست به جه خورو دست به بکن جناف که خورو شش کی دکاره بجمیره اول محمود تو دکاری کرم که از تو او ام هون او دو جاره او چه بو؟ چما؟ و دمی جناف که می پرهجمار هنه و یک جمار هنه یعنی جی به اوایه کدن این کت هنه و نیه کم هنه و دمی هم دکارن جوانه را چه بیجن؟ یک جمار یعنی جی کت هم بیجن نه؟ جوانه را هم دکارن چه بیجن؟ پرجمار یعنی جی کم پرجمار یعنی جی کم دمام دبیجن ام جی یکی زیادتر کستیم بیرام رو نوری از نهاد کارم بیجم ام نه بجبر کس کسکم gerek az بیجم اس لیان بیجن صلاحالدین و حسن دکارم بیجن ام او دو kesin jiyeki zedetirin. Beli. Em jivan jir dibêjin cînavkên xwerû. Ji ber ku cînavkê me yê tewandî hene û yê xwerû hene em ê tewandî piştre bibînin em niha ê xwerû dibînin. Di pirtûkê de cînavkên kesene yên tewandî hene lê em ê wana wekî cînavk nebînin em ê li şûna wana cînavkên xwedîtiyê bibînin. خودیتی چیه؟
خودی چیه؟ خودی تشتی کویه مرود به خودیه وی تشتی نوره خودیتی جی جوه داره خودیتی جناف که خودیتیه هنه چند جناف که خودیتیه ده ما گوهم دبیشن پرتوکا من پرتوکا ته پرتوکا وی پرتوکا وی پرتوکا ما پرتوکا وان ve de ben van jibinivisinin men te vi ve me ve van Livrci disa kiddu kom hay ne var? Min te vi ve kitin u yedin ji ye komen. Emna devam bükün. Livr de pela dehemin de diyalog heye. Ez duxazim do ya jî cot em kurî dibêjin cot ve diyalogê pevre bixwînin. Yani Hasanu Salahaddin, Viyanu Nazi, Mahmud İbrahim, Evin Ruken, pevre bixwînin diyalogê. Ve tevan xwend. Tevan. Başa. Ve demê bila hevalek du heval ji bo me jî bixwînin. Diyar û azad e ne werê? Diyar jî nav metine azad jî kê dixwaze bibe diyar? Birayîmê botanê tu bibe diyar. Bila Mahmud jî bibe azad. Başa. Rojbaş azad tu çawayî? Zor spas. Ez başım. Tu çawayî? Spas ez jî başım. Ve qedant. Dilan û helîn. Dilan tu dilan û rûken tu jî helîn. Beyanî baş helîn. Tu çawayî? Ez başım spas. Lê tu? Ez jî başım spas. Başa. Hat fêm kirin. Dema em bixwazin rewşa yekî ya jî rewşa yekê bipirsin. Em dibêjin roj baş tu çawayî. Ew jî eger baş be dibêje ez başim, Kurd pirayî dibêjin ez başim. Nexweş bijî dibêjin ez başim. Qartafên kesane hene li vê derê. Em ji vê nare dibêjin lêkera bûn. Lêkera bûn. Lêkera bûn taybetiyekî xwe heye. Mirov dikare bi lêkera bûn gelek hevokan çê bike. O taybetî bi cînavkan re em bikartînin. Lêkera bûn hem di dawiya rengdêran de, hem di dawiya navdêran de, hem di dawiya lêkeran de rol dileyîze. Em ê wêna hêdî bibînin. Nal vê derê em ê cînavkên kesaneyê xwerû bi qartafên kesane re bibînin. Ji qartafa re em dikarin bêjin paşkir jî. Paşkir. Ji ber ku tê paş, mirov dikare bêje paşkir. Yani paşî de cî digre. Cînavkê me çi bûn? Berîvan tu dikarî bêjî? Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Dema ku ez bêjim ez, xwendekar, divê çi were paşiya wêna? Em. Wek lêkera bûn, em were. Wê dem em ê bêjin ez, em. Tu, i. Ev, em, hûn, ew, en. Ev ji bo çi ye? Me got ji bo xwendekar ne werê?
Ez xwendekarım. Rûkem bixwîne. Tu xwendekarî. Ew Ew xwendekar e. Em xwendekarin. Hûn xwendekarin. Ew xwendekar. Baş e. Xwendekar bi tîpeke çawa bi dawî dibe evîn? Ne dengdêr jîra digotin çi ye? Yê ne dengdar. Dengdar. Tîpeke dengdar. Kîjan tîspeng dêrin? Dengdar. Pirseke baş e. Me tîp dîtin, me nego kîjan dengdêr dengdar e. Kesî jî pirs nekir. Berîva niha dipirse. Kî dikare bêje? E dengdêr. A. E. Ya tev zanî ji bo wê ve pirs nekiriye. Baş. Tenê te nizanî bû. Mixabin. Ê dengdar jî miro çawa dikare bêje? Peyvên derve îvana tev dengdarin. Tamam. Dema ku dengdar be bi vî awayî çê dibe. Lê demê ku dengdêr be em çawa dikin. Dengdêr be. Mînak mamoste. Dema ku ez bêjim ez ya jî tu ya jî ew mamoste me. Ve demê çi dibe? Me. Tu ev em hûn ev hat guhertin ne var ê? Ve demê dema ku li dawiya navekî ya jî li dawiya rengdêrekê tîpeke dengdar hebe em bi vî awayî dikişînin tîpeke dengdêr hebe em bi vî awayî dikişînin. Erê? Baş e? Baş e. Emîro jî gêştin dawiya dersa xwe. Ez ê dîsa kaxezal ve bela bikim. Kabê we çi qasî fêm kiriye, çi qasî fêm nekiriye ez zanibim. û em ê dersa xwe îro biqedînin. Ez vê carê bi xwe bela nekim, ez nevî bidime, herkes ji xwe re rahêjne û yê mayî bidin paş xwe. Ne baştir e? Baş e yê dibêje roj baş ez başim spas dikim li binê wêna kî dikare bixwîne? Sîdar bixwîne? Navê min Sîdar e. Ez ji Dêrsimê me. Erê. Ez 45 salî me. Belê. Ez tercümanim. Tercüman em nabêjin, em çi dibêjin? Werger. Ez wergerim. Wergerim. Ez li Bernê dîmînim. Ez li Bernê dibînim. Tevan wisa çêkirine yani herkes li gorî xwe ji xwe. Rast ve çêkiriye? Baş e. Yadin li hemberî van kesan cînavkên wan binivîsin. Kesê ya jî kesa yekem ê kit ya jî a kit. Kî dikare bixwîne? Aziz? Kesa yekemê akit min, kesa duyemê akit te, kesê kesa seyemê akit vê, ji bona me, wî ji bona nêr, kesên yekemên kom me, kesên duyemên kom ve, kesên seyemên kom van. Yani min, te, vê, wî, me ve van. Baş. Ve teva var nivîsiye? Tamam, baş. Destê ve sabe. Emîro dersa xwe bi dawî dikin, heta derseke din dema we baş.